Em niha hatine nav cadê Şêladizê ev taxê kevin. Şêr dibêjin ev cadê Şêladizê kevin. Li vê dekê li vê bajarokê biçûk hûn dibînin hinek ev sîstema xaniyên kevin çiqasî bedew e. Li vê dekê em dirin heyanî li ber avê derdikevin. Ev ava han ev rûbarê han çiqasî xweş ev kolana na ev cadana. Hevalên hêja em hatin hinek li vî bajarê han jê dibêjin bajarê Şêla Dizê hinek ev kolanên wilo kevnên hûn dibînin ev xaniyê gelkî wilo sivikî wilo simpil hûn dibînin çawa hatine avakirin. Di van riya de mere kar heyanî rûbar here, rûbarê avê. Cê xwedîkirina kulekayê biznayê mirîşkin. Hûn bîn bê çi rêya wê çawa ye. Avay rêberê me jî li pêşa me dimeşe rê di ber me. Nêzîkî avê dibin. Çiqasî hênikê, çiqasî xweş e xumxuma avê. Min çawa Ewa masî digirin, ewa masî digirin ya. Hevalên hêja hûn dibînin mixabin ev devrana xweş in lê gelekî gilêşa xwe û gemarê li van re davêjin hûn dibînin mixabin ev tiştekî ne gelkî baş e hûn dibînin gemar û şûşa davêjin pê dikê û xwarina ku dixwin davêjin çima jîngeha xwe nemiqatin ya hûn dibînin he. Ji ber vî hawî ana tiştê ku ez pê karibim ez ê bi hev dim ji xwe re dibînim wa şûşak dûr ji deyî. Heya ji min were ana ez li vê dekê hinkî tiştê ku ez pê karim ez ê bidim hev. Gilêş li her derê heyî, gemar li her derê avêtin, şûje maşûşe, kîs, elage li her derê avêtînin li ser vî rûbarê han, li ser vê ava han. Tiştên pê karin me kir. Tiştên ber destê me bes mixabin dibînin qiyameta gembarê. Ev gemarana kişmişe me. Çima ya çima dadê ya. Türkiye me re giş hatin dagirtin. Me ji xwe dişin alî xwe vexwarin. Ê mayî me gilê şaha hawdor xistin.